ویروسا کرونا که دبستنه برفانبارا 2019 ده لباجار ووهان ولات چین خوده در حتی هبوی صدام برن 1018 کسان لسرانسر جهانی بلاو دبن و لولاتین اروپای جری لبر مترسیه که مزون وکریم ترکیه جی یک جوان ولاتنه کو بوی مترسیه را روبرویه حتی حال ترکیه درباره وی ویروسی ده تنووه آنجا آمار نهادنه تومار کرن لیبلی بجیشکین کل سر وی ویروسی لیکولنان دکن دبیجن دبه کو او ویروس لترکیه جی خوبه در ببوچنا بجیشک مسعود orta tatlı ku ev bimehane li ser vî virûsê li kolinan dikin ne li ser Çînê li ser welatên Ewropayê egerek zêde ku ev virûs derbasî Tirkiye bibe. Koronavirüs aslında yeni bir durum. Ya rast vîrusa koronayê tişteke nû nîne. Di sala 1940 de li ser ajalan hatiye dîtin û di salên 1960 de jî li ser kesan xwedaye der. Ev vîrusa ku niha li ser kesan tê dîtin heman vîrus e û dişibe şewbê ji ber vê yekê jî bi zû nayê tespît kirin. Li Tirkiye jî niha şewb heye û her kes nexweş e. Bêguman li ser welatên Ewropayê dibe ku ev vîrus bê Tirkiye. Ji ber ku yek ji rawestgeha geştyarên Ewropî Tirkiye ye û ev vîrus li Ewropayê jî weke bayê birûskê belav dibe. Li gel pisporan welatiyên Enqereyê jî metirsîdarin ku ev virûs li Tirkiye belav dibe. û dibêjin bergiriyên têne girtin jî têrê nakin. Yani koronavirüsü Wuhan şehrinde. Vayrosa koronaya ya ku li bajarê Wuhanê belav bûye ya rast li Tirkiye jî belav bûye lê nayê gotin ji ber ku nava gel de nexweşiyekê ku belav dibe heye. Ez qet bergiriyan nagirim. Dema ku ez dest bi bergiriyan bikim diwarê derûnî de ez ê têk biçim. Weke vayrosên din ev vayros jî bêguman hatiye Tirkiye. Metrolarda çok korkuyorum aslında. Ez li metroyan ditırsım. Ya rast ji ber ku gelek qelebalık heye tu bergirî nehatine girtin. Encaq ez dikarim bi lepek û maskeyê bergiriya xwe bigirim, lê ev jî feyde nake. Rastî jî tişteke tirsnak e. Yani korkmamak mümkün değil. Ne mümkün ku mirov netirse. Lê belê welatê me derbarê vê mijarê da Xwedê ezmûne. Çi pêwîst be dê bike. Bergirî têne girtin. Lê dîsa jî hewceyê em jî baldar bin. Diwarê paqijiyê da lazim e em xweşiyar bin. Herçiqas rayedarên Tirkiye bibêjin ku li Tirkiye ev virûs nehatiye dîtin jî beramberê wê yekê di binbanê Wezareta Tendurustiya Tirkiyeyê de lejna lêkolînkirina vîrusa koronayê ku 26 profesoran pêk tê ava kiriye. Li gel wê yekê navenda koordinasyon û çavdêrîkirina vîrusa koronayê jî dîsa di binbanê Wezareta Tendurustiyê de hatiye ava kirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.